Evê ku li Sikakên Mêrdînê yên dîrokî bi lez û bez dimeşe ressam Nûretîn Çakmak e. Ev rêwîtiya wî ya di kolanên kevnar de jî rêwîtiya berbinavenda hunerê ya Mêrdînê vaye. Ressam Nûretîn Çakmak ji Mêrdînê ji gundê Qewsê ye. Di sala 2002 da zanîngeha Dîcleyê ya Amedê beşa hunerên rind qedandiye ji ev ro vir ve jî vaye bûye 18 salek ku li Mêrdînê bi teknîka qîr û ziftê çîrokên dîrokî yê kes û şûnwaran bi firçeya xwe xêz dike û bi vî awayî dîrokek nû li ser bermahiyên paşerojê dixe û wana ji nû ve tîne pêşçav. Teknikî nûyî ez karim ya bêjim. Awilî ser paçik min şorîm. Hebikî wek wilo avî bela dibû. Du dem goka zî ser tişkî wilo eşk ez bişoğlim. Ser taxtik min dest pê kir. Hêdî min nerdingî dişkî wilo nûh derdikeve. Etkiya ziftê pir ev tiştî hane insanê wilo ixtiyar portreyê ixtiyar pir xurt e. Yani tutbê belkî Sûretê Emûbehê ji hundirê wilo firyayî. Ji bo wî hawî ev teknîkî hane ji bo ixtiyarê ji bo dîrokê cê dîrokê cê kevdarî pir tişkî xweş û baş e. Yani salê belkî 10-15 hefteyên cem dibînin meh du meh sê meh û du de kare cê xwe atölyeya xwe kare ji xwe bişoğile. Rêhevala ressamê Kurd Nûretîn Çakmak Agrîn jî ji Rojava ji Amûdê ye. Ji heyamê ku biryara zewacê dane heta ev roj, ew jî ji vî hunera hevserê xwe bêpar nemaye û li heman atölyeyê tabloyan çê dike. Xwe ev zift milcîkî di nedît, milcem Nûreddîn dît. Yani tişkî ji wî jem xwe derxist. Bi ziftê wilo zirav dike, yani tablo wilo tişkî kevin dide, kevindarî. Resim normalde renkli çê dibe. Bir de ji ziftê zift çawa bu resim. Tişkî reştê şawa tablo derxist. Yani aslında tişkî nexweş, tişkî xweş derdixîne. Nûretîn Çakmak bi vî teknîka ne ji rêzê zêdetirî 1000 çîrokî li ser tuvalê bi ziftê nexş kiriye. Nişteciyên Mêrdînê yên hunerhêz û her wiha geştiyar jî eleqeyek mezin û germ nîşanî vî hunerê dikin. سمعت هون كيسون طابلوات بالزفت قبل ما كريتوها من بهیس لور تابلویان به زفته چه دکن برای من تشتکی وصا ندیتو بو گلکی خوشک چه دکن جارا یکمینه کو تشتکی و حال مردینه دبینم من گلکی عجبان من گلکی جي حسكر قبل ما كريتوه كثير كويسوا كثير حبيتوه المردین دیگری نافزکا که میجی کلو دید ساعت ملوان خباتانریم دید تشکی پر خوشه مجنورمندر پرسی مگوچی گو مجزفته چه دکن بشکی ما عجیب هات سری دایم ملوان نری خوشات yani. Teknik ek pır hoşu gel ki kefamı jerhat ilk defa tişki oraya dit. Evet. Ressamê Kurd Nûretîn hetan hal Mêrdîn, İzmir, İstanbul, Ankara û li paytexta Sûriyê Şamê pêşengav vekiriye. Niha jî amadehiya pêşengehek li Berlînê Almanyayê dike. Ew çavereyek ku pandemî biqede tabloyên xwe carek din bigihîne hunerhêzan. Ew qîrûzifta reş, ewa ku pê rêtê çêkirin di destê ressamê Mêrdînî Nûretîn Çakmak da dibe dîrok, dibe çêrok bi teknîka ziftê. Ev jî teknîka min e. Abdülselam Akıncı Rudav, Mêrdîn.